ji xeta pazayê tebaxa heya xeta pazayê Şubatê di nava PKK da çek û dijwarî. Beşê du, projeya dewleta Tirk li dijî tevgera Kurdayetî li Bakurê Kurdistanê û PKK. Nivîsandina dîloka dijwariya û çekan ya PKK bi wateyekê nivîsandina dîloka PKK bixwe ye, ji ber ku PKK li ser dijwariya ava bûye. Bey eşkerekirina xetên giştî yên dîroka Bakurê Kurdistanê di nîva duyemîna sed sala bîstan da ne mümkün e ku derketina çekdariya PKK were fehmkirin. Salên 1905 heta 1960 salên Kurdan yên xwejîwestiyan û çavtirsaniyê rizgarkirinê ne. Li Bakurê Kurdistanê ji sala 1942 vir de tevgera Kurd dest pê kiriye. Hên di sala 1958 de wan karî bûn li dijî wekîlên Tirkiyên ku Kurdan dikin armanc protesto bikin. Di berdewamiya salên 1905 de tevgerek civakî hebû. Li salên 1960 de li Bakurê Kurdistanê wê mandûbûna ku piştî serhildana Şêx Seîd, komera agirî û jenosîta Dêrsimê dihate jiyankirin hêdî radibû. Lêgerînên siyasî dest pê kiribûn. Yekem Partiya Nûjena Kurd li Bakurê Kurdistanê PDK Türkiye bû. Partiya Demokrata Kurdistana Türkiye hat damezirandin. PDK Türkiye xweseriya Kurdên li Türkiye parast û ew wekî şopdarê Partiya Kurdistana Demokrata Iraqê xwe binav dikir. Li bajêr û çiyayên Kurdistanê Kurd asîmle nebûne. Bi taybetî tekoşîna PDK li Sûriye û Iraqê bû motora vê şiyarbûna li Bakurê Kurdistanê. Li herêmên li ser sînorê Sûriye û Iraqê Kurdên li xeta Botan, Hekarî û Mêrdînê dikarin tekoşîna PDK ya li vir bibihîzin û dilsoz bin. Sînorek di navbera herêman da hebû. Lê yekîtiyekê çandî û dîrokî ev sînor nas nedikir. Wan xwe wekî beşek ji tekoşîna li vir bi taybetî jî tekoşîna pêşmerge didîtin. Gelê Bakur di zanisa tekoşîna netewî de bû û bi Kurdî dipeyivîn. Yanî Bakurê Kurdistanê li nava lêger û tevgerekê zindî de derbas dibû. Ew têza PKK ya ku dibêje me cara ewil got ku Kurdistan koloniye li Bakur Kurd mîna leşekê mirî bûn me Kurd zindî kirine. Lê ew têz ji rastiyê dûr e. Kurd ne mirî bûn û ew neyê yekiyan bûn ku digot Kurdistan kolonyal e. Zinar Silopî yanê Qadrî Cemîl Paşa berê diyar kiribû ku Kurdistan di salên ewil ên sed sala bîstan da kolonî ye. Her wiha yek ji damezirînên PDK Tirkiye Şakir Eb Özdemir di sala 1969 de li rûyê dadgerra got Kurdistan 46 sala koloniya Tirkiyeyê ye. Ango Kurd têra xwe heşyar bûn ku di başbûna siyasî de rewşa xwe baş fêm bikin. Hemû dewlet û dewleta Tirk jî haydarî vê vejîna Kurdayetî bûn. Raporên Amerîka û Tirkiye di derbarê Kurdan de. Di sala 1952 de Konsolosxaneya Amerîkê li Tirkiye ene vagoner serdana hin bajêrên Bakurê Kurdistanê dike û raporekê dinivîsîne. Di raporê de wiha hat gotinê. Her çend hikûmeta Tirkiye bi domdarî dibêje ku pirsgirêka Kurd li Tirkiye tuneye jî lê bi qasî 1 milyon heta 1 milyon û 300 hezar mirovên ku bi Kurdî de axivin di nav sînorên welatê da bi vî rengî dijîn hene ku ji bo Tirkan pêşê rojê pirsgirêkan derbixin. Yanî potansiyela berxwedanê ya Bakurê Kurdistanê di rapora Kurdiya sala 1952 de jî bi zelalî de hate dîtin. Dewleta Tirk hem ji tevgerên Kurdên li Bakurê Kurdistanê hem jî ji partiyên PDK ên li Iraqê û Sûriyê zêde ditirsiya. Ew ji bo xwe xetereke mezin de dît. Tirkiye di rapora serên salên 1960 de wan nîgeraniyan digehîna Amerîka û dibêje tevgerên Kurdan yên li hundir û derve xeternakin û wekî din di raporê da tê gotin ku pêwîst e Amerîka li hember vê rewşê xwedî helwestek be û em jî wê helwestê gorî têgehên dewletê xwedî projeyek bin. Vejîna Kurd û Kurdistanê li çar parçeyên Kurdistanê kolonyalîzma Tirk xistibû nava li vû tevgerê da. Dewleta Tirk di serê sed salê da xwest ku pirsgirêka Kurd bi qekirin û jenosaytê ve ji holê rake. Lê ji ber rastiya civakiya Kurd nekarî encam bigire. Di encamê wê de dewletê di salên 1960 de konseptekê nû ji Kurdan re derxist. Tevgerên Kurd ji hev cuda kirin. Destê xwe xistin di nava rêveberiyên tevgerên Kurd ango afirandina Kurdên Tirkiye. Türkiye di vî warî de bernameyekê demdirêj meşand. Ew bername heya dawiya salên 1990 hate meşandin. Di beşa bernameyê de heya 1980 kontrolkirina tevgerên Kurd û tunekirina kesên netewperwer û radîkal. Çepê Tirk Kurd û gumanên heyî. Di salên 1967 da tevgerên çep û rast li Tirkiye zeh çalak bûn. Rastgirên Tirk herdem vekirî bi dewletê re di nava têkiliyê dabûn û piştgiriya dewletê dikir. Her çi qas ku çepgirên Tirk li derbey dewletê xwe ya dikirin jî lê dewletê çepê Tirk bi zelamên xwe û bi hêzên tarî birêve dibe.
Têkiliyên veşartî yên kadroyên pêşeng yên gelek tevgerên çep ku heya damezrînerên tîpê Partiya Karkerên Tirkiyeyê jî di nav da bi dewletê re hene. Gelek navên ku tên nîqaşkirin wek Kemal Sulker, Mahir Kaynak, Doğu Perinçek ku her wiha wan kesên ji bo pêşeroja dewleta Tirk xizmet dikin. Eşkereye ku çepgîrekî Tirk ji hêla dewletê ve hatiye afirandin bi gotina Mustafa Kemal ger li vî welatî hewcedariya komünîzmê hebe ew ê jî em ê bînin. Mijara me ne çepê Tirk e. Lê dewletê ji salê şêstî û vir da erkek daye çepên Tirkan. Ev erkê jî ew ku Kurdan û bizavên Kurdan di bin bandora xwe da bihêlin. Angoşîna ku Kurd bi nasnameya xwe ya netewî tev bigerin, bila pirsgirêka Kurd wekî mafê edalet û wekheviyê were dîtin. Bi rastî em dizanin ku dewletê çepê Tirk wezîfedar kirin ku nehêle Kurd xettekên netewî û serbixwe ji xwe ra biafirînin. Çepê Tirk wekî wargeheke tekoşîna Kurdan hate destnîşankirin. Lê ew xepik bû li ber ciwanên Kurd hatî danîn. Ji ber vê sedemê çepên Tirk hewlek mezin dan ku di salên 1960 da ciwanên Kurd di nava zihniyeta xwe ya çep da bifatisînin. Loma jî pêşî li wan hate vekirin. Di hewildana dewletê ya ji bo afirandina Kurdê Tirkiyê gavekê giring ew bû ku Kurdan di nava çepê Tirk da kedî bikin. Ew siyaset heta îro jî hatiye domandin. Ve wejartina rê û paqijkirina Kurdên xerab. Dewleta Tirk bi vê gotina çepgîr nikarî bi Kurdan tekoşîna hevpar a li dijî emperyalizmê de bikar bîne. Kurd bi gotina em hemû Musulmanin ve jî nehatin xapandin. Êdî Kurd xwedî di soziya pedekê bûn. Dewletê nedikarî pêşî li kurdayetiya Kurdan bigire. Dewleta Tirk bi awayekî eşkere an jî veşartî ew kesên ku pêşengî li doza Kurd dikirin dikuştin. Mînak Faik Bucak jî yek ji wan bû di çarê tîrmeha 1966 da li Rihayê hate şehîdkirin. Birîna wî nekujer bû. Li nexweşxaneyê ew hate kuştin. Dewleta Tirk rêberên Kurdistanê yên Bakur yek bi yek îmha dikirin. Doktor Şivan ango her du Seîd jî berdewama pêvajoyekî wiha ne. Ji aliyekê ve dewleta Tirk rêberên Kurdan tune dike, ji aliyê di jî projeyên ketina nava tevgerên Kurda çê dike. Gelo bi vejartina rê dewleta Tirk xwast rê ji bo hinekên din veke. Öcalan Umît divê rastiya ku me behs lê kirî cihê Abdullah Öcalan çî bû? Bi rastî divê ku rewşenbîrên Kurd bi ciddî li ser vê pirsê bisekinin. Ji ber ku di vê pirsê da bi sedan xalên tarî hene ya herî balkê jî ew e ku bi qasî PKK dewleta Tirk ji van xalên tarî vedişêre. Têkiliyên Öcalan Umîtê wekî xeta sor a dewleta Tirkiye xuya dike. Nivîskar û rojnamevanê Tirk Oğur Mumcu di 23 Şubat 1990 da dema ku li ser peywendiyên Abdullah Öcalan û Mitê Lêkolîn û nivîsandina pirtûka bi navê dosya Kurd dikir bi bombeyeke ku di wesayîta wî de hatibû danîn ve hate kuştin. Dewletê kujerên wê nedîtin. Paşê jî eşkere bû ku naxwazin kujer werin dîtin. Kuştina Oğur Mumcu rêxistinên ku Abdullah Öcalan beriya PKK ku endamên wan bû, zewaca Öcalan bi keçeke xebatkarekî Mîtê re hevalên wî yên Mîtê û her wiha gelek pirsên din nîşan didin ku têkiliyên di navbera Abdullah Öcalan û Mîtê de dixuye. Erê têkiliya Öcalan û Mîtê çawa bû? Malişûna kadroyên Kurdên ku di salên 1970 de ji hêla dewletê ve hatin kuştin, dewletê dixwast rê ji bo Abdullah Öcalan veke, gelo rê ji wî re hate paqijkirin. Em pirsên ku pêwîstî bi bersivekî kur û dirêj heye dikin. Ji ber ku dema em dîroka PKK ya çek û dijwariyê dinivîsinin, pêwîstî dibînin ku em ji vî alî ve jî li bûyeran binêrin. Wê demê dê dîrok zelaltir be.